Destpêkê em festîvalê çoremîn ya Herekol pîroz dikin. Navê min Dilvîn Tobal e. Ez berpirsyarê pirtûkxaneya Amara me. Ji xwe ev pirtûkxane zêdetirî ku li Ma'rad beşdar dibe cihê wê heye. Me cihek taybet ji wê re amade kiriye. Ew cih jî ji bo rewşenbîra bi taybet. Ji xwe hejmarê pirtûkê ku em li vê derê pê muşarê kin nêzîkî 5000 pirtûk in. Ser 3000 nav dikevin. Ji xwe li vê derê di beşî me hene. Beşek Amara bi taybet e. Tamam. Ji xwe di beş me hene. Beşekî yê zaroka ye, beşekî yê Amara bi giştî ye. Ji xwe beşê Amara gelek navê di hundirê xwe de dihewîne. Em bêjin çi mecalê edebiyet, dîrok, felsefe, roman hemû li ba me tên dîtin. Ji xwe di beşê zaroka de jî pirtûkên romanên kurdî, pirtûkên yên zaroka taybet teban û bi sê zimana hene erebî, kurdî, îngilîzî. Ji xwe hejmarê pirtûkê zaroka jî nêzîkî 2500 enwa bibûre 2500 pirtûk e. Ji xwe nêzîkî sed nav e. Yanî di navberê îngilîzî û erebî û kurdî de. Û ji xwe yanî pirtûkxane wek cihê wê jî yanî tê dîtin. Em pir kêfxweş in ku ev festîval yanî îsal çêbû rixmî ku nexweşî heye yanî wek em meyze dikin. Lê ema baş e, beşdarbûnê milet baş e. Yanî em hêvîdar in ku hemû kesên ku me guhdar dikin kerem kin li vê derê festîvalê vê cihê rûnî bikin. Ronahî Hesen ji Gera Desteya Çandî ya Bakur û Rojhilatê Sûrî ji xwe ev roja duyemîn e ji pêşengeha me deriyê name vekirî ji miletê xwe re. Ji xwe tu wek tê naskirin ev pêşengeha çaremîn ya Şehîd Herekol ser asta Bakur û Rojhilatê Sûrî bi şekleke am ser asta em bêjin Şerq el Ewsat bi şekleke xas û Sûrî. Ji xwe bajarê Şerq el Ewsat ê me re alîka beşdar bûne ji bajarê Misrê û Lîbya û Libnan û Tirkî û Iraqê û ji bajarê Sûriyê Şam, Heleb, Lezqiyê û ji xwe ser bajarê Bakur û Rojhilatê Sûrî Tebqa û Minbic û Kobanê. Ji xwe giyayê zêdetirî 120,000 pirtûkê hatine weşandin yanî nêzî 11,000 unwanê. Ji xwe pêşengeha me şeş roja dewam dike. Ji xeyrî bilî ku em pirtûka erd bikin hîwaratê me hene, hîwarata wile misediyê hene, nîqaşat hene, muhadare hene, erd siwer fotografiyê hene ji quwatê esayîşê rê YPKê bi şopdanên rojê heyva sor hene. Ji xwe armanca me jî ji vê pêşengehê re em tebadilek seqafî çêkin navbera me û dewletê ji derve de em çanda xwendinê vegerînin. Em firsetek ji xwendekarê me re pirtûkê ku neh dihatin dîtin tên anka dîtin û firsetek ji dorneşr û ji kitabê me re kitêbê xwe erd bikin. Ji xwe zimanê ku tê erd bûne di nav pirtûka de zimanê kurdî, erebî, suryanî ye, îngilîzî, farisî, ferensî ye. Hetiye Elî endama Meclisa Zagonsaz a Qîmê Cizîrê. Bi rastî ev pêşengeha pirtûkan ya Şehîd Herekol ya çaremîn bi rastî xitwak yanî tarîxî ye jî û him xitwak gelekî muhim e xaseten em bêjin vê merhela hesasê ku niha em tê de jiyan dikin. Yanî bêhtirî xwe milet yanî bi aliyê perwerdê bi aliyê we'ya xwe bi xwendinê yanî em wek gotî ev xitwaka gelekî baş e ku miletê me hem serdana wan di vê pêşengehê de û hem pirtûkê ku tê de ê ku gelekî ev pirtûk bi rastî yanî zor û zehmetî hate kişandin heta ev pirtûka hatine amadekirin hatine hazirkirin ji aliyê van kesa ve û ev pêşengeh bi rastî yanî xitwaka dibêjê destpêka ku em bêjin her tim di vê merhela di dîroka rêveberiya xweser de hem em bêjin di vî projeya ku em tê de jiyan dikin di vê merhela hesas tê de jiyan dikin bi rastî gelekî xitweka muhim e jî û hem xitwek tarîxê jî em hêvî ne mesela ku ev pêşengeh her tim berdewam bibin û rastî gorî ziyara me serdana me yekemîn jî me dît yanî gelekî milet wilo ziyareta serdana wê dike gelekî kêfxweş e gelekî wek riyahetek nefsî pê re çêdibe bi rastî yanî ew jî xitweke baş e ku miletê me yanî her tiştê xwe bêne ser ziman û gelekî nefsiya xwe yanî bêje û bê yanî mirtah jî bê ji vî alî ve hem jî ji alîkî dî ve jî hinek zor û zehmetî têne kişandin ji vî alî ve em yanî ev pêşengeh ku bibê bersiv. Ji her pirsgirêkê ku çêj bî jî ji aliyê em bêjin fikir, we'î ê milet û perwerdakirina wa jî û xwendina wa ji va pirtûka re jî ku bibe wek seqafetek, wek çandek nêv miletê me de bi taybet jî miletê Bakur Rojhilatê Sûriyê bi rastî ji her derî jî li vê derê amade ne û hazir in jî yanî ji Menbicê ne, ji aliyê gundewarê wê ne mesela em bêjin her derî niha li vê derê hazir in bi rastî jî ew jî xitweke baş e jî alî ve. Yanî wek gotî projeya Netewa Demokratîk di vî alî de jî em bêjin xitweke gelekî baş e jê re jî. Yanî hem her kes ewê xwe tênê ser ziman û her kes jî di vî alî ve jî amadekar e ku her tiştî biqedimînê ji vî miletî re. Hem bi rêya xwendina pirtûka re hem rêya pêşngehê ku werine vekirin û xizmeta milet ji di vî alî de fikir û zîhniyeta we jî pêş bikeve di vî alî de û serkeftinê ji we dixwazim. Bêguman ev pêşangeha îsal hatî raxistin a ser navê Şehîd Herekol. Ev sala çarayê ku tê raxistin. Pêşangeha îsal ji ê salê berê cudatir e. Hin jê pirtûkê tê di navnîşanê pirtûka pirtir in, 120 hezara derbas dikin. Lê weşanxane Hevkî bar kêmtir in. Ê pirtûk pirtir in alî Çima? Ji ber êşa korona ketî Misirê. Wextê êşa korona hebû sînor girtîne ew kesê derve nikarin tevlî bibin. Lê tevî wilo jî pirtûk pirtir in. Pirtûkê rengareng tê de hene. Bi zimanê kurdî, zimanê erebî, zimanê tirkî jî û hinê ecnebî jî tê hene. Yê ewropî jî tê hene. Evaya Tê wê maneyê ku êdî miletê me, gelê me li çanda xwe, li xwendinê vegere. Çanda xwendinê çandeke gelekî pîroz e. Ez bi xwe weke kes ez beşdarî vê pêşangehê bûme bi 44 pirtûkan. 44 pirtûkên min navnîşanê wan hene wek baskekî taybet danî. Pirtûkên min jî hemî ser folklorê kurdî, çanda kurdî, zimanê kurdî yanî Kurdiyet bi her awayê xwe. Ji ber ku çand rabi miletî ortê rabi. Bi sedê sala em asîmîlasyon bûbû, zimanê me qedexe bûbû, nifşê me îro êdî tiştek ser çanda xwe zimanê xwe nema zanîbû. Ev bi saya serê wê rêberiya hanî û ev dem û dezgehê vebûne, ev pêşangeh û ev çapxane vebûne, êdî miletê me îca çanda xwe vedigere. Û bi rastî komîta a amadekar jî Gelekî westiya mala wan ava komîda amadekar jî her baskek war taybetî xesisandine wan binan dikin, bi av dikin, bi qedr û qîmet û heta tê destmiziyê yanî heqê ê masê jî nastînin, cenahê wan taybetî qedr û qîmetekî gelekî bilind dane vê mesela hanî û em lê derin mehrecaneke. Mehrecanek şahiya a pirtûkê reqsevanê Pirtûk direqisin û ê li saz dixin nivîskar û rewşenbîr in.